Prensîpa çaran, Hikmeta Xwedê. Her çend em li gorî pîvanên dinyayê bi aqil û nizan jî werin hesibandin, lê divê em fehm bikin ku li gorî pîvanên Xwedê em bi aqil in, têgihiştin û ferasista me heye. Pawlos di nameya xwe ya ji Korîntiyan re Bengehê vê prensîpê danî. Em dibihîzin ku wî çi nivîsî. Birano, bala xwe bidin banga xwe ku li gor bedenê ne pir baqil in, ne pir hêzdar in, ne pir birûmet. Bi gotinekî din ew ji wan re dibêje ku li dora wî bimînin. Bala xwe bidine Tu kî ye? Bala xwe bidinê ku hûn in ên ku ferq kirine ku Xwedê di jiyana wî de çi kiriye. Ew li vir alternatîva xwe didomîne, Belê, Xwedê tiştên dinyayê yên biaqil hilbijart da ku aqlimandin şerm bike û Xwedê tiştên dinyayê qels hilbijart da ku yên hêzdar şerm bikin. Diyar e ku Piraniya wan yên ku li Korintî bersîv dan benga mizgîniya Mesîh, ne dişibiya fîlosofên Atînayê ne ji rewşebîr bûn. Lê ez difikirim ku beşik ji pirsgirikê ev e ku rewşenbîr û fîlosofên li Korintî dest pê kirin, dest werdan û baweriya wan mirovên şermezar kirin ji ber ku ew di baweriya de Negihîştî bûn, gelek ji wan bi tiştên ku dihatin gotin piştrast bûn û ev bû bengeha gelek nakokiyên wan û dubendiyên wan û şopandina wan li şûna Îsa Mesîh. Pawlos dîsa wan vedigerîne bengehên û behsa şehrazayiya nefsanî dike û ev şehraziya nefsanî di şexsê Îsa Mesîh de ye. Em dibihêzin ku wan di eyata 30 dan digot û hûn bi Mesîh Îsa ji wî ne, yê ku ji me re bû şehrazayiya Xwedê û razdarî, pîrozî û xilasî, da ku çawa ku hatiye nivîsîn, yê ku pesnê xwe dide, bila pesnê xwe bide mirzê. Ev Pawlosê şandiyan peyvên binghelîn bi kar anîn da ku em wataya vê şehrezayiya ku di şexsê Îsa Mesîh de pêk tê fem bikin. Korîntî 5, 21, Wî yê ku guneh nizanîbû ji bo me kir guneh, da ku em bibin guneh. Em rastdariya Xwedê ne. Gava ku em bawerî û baweriya xwe bi Jesûsa Mesîh tînin, bêyî ku Paşnavê me hebe. Xwedê me ji ber Cesûsa Mesîh rast dibîne, ne ji ber ku em bê kêmasî ne, ne ji ber ku şewaza jiyana me jî nêz ve an ji dûr ve dişibîne ya ku em tê xwestin ku li ser bijîn. Xwedê me bi saya Îsa Mesîh rast dibîne, wekî din di kesik nikaribe biqedîne. Pawlos li vir dibêje ku jewher û wataya şehrezayiyê rastdariya Xwedê ya ku ew bi Mesîh ji me re vedibêje, didomîne û peyva pîroziyê bi kar tîne. Em guh didin peyvên ku ew di destpêka nemeya xwe di bi kar tîne ji civîna bawermandan a Xwedê re Gulkorentiyê ji wan ên ku bi Mesîh Îsa hatine pîrozkirin. Ku ji bo pîrozan hatine gazîkirin bi her kesî ku li her deverê gazî navê Xudanê me dikin. Îsa Mesîh yên wan û yên me. Bawermendên Korintî negihîştî bûn û ew ji mezinbûnê dûr bûn. Em pê dihesîn ku Pawlos paşê dibêje ku tevgera wan dişibihe kafiran. Heger ne diyariyên ku bi keremê standîbûn û wê nizanîbûn ku ew bawermend in. Ev nîşanî me dide ku ew laş û negihîştî bûn, lê di Mesîh de ew ji hev veqetiyan û ev dirêjkirina tegeha rastdariyê ye. Pîroz, ew bi Mesîh tenê rastdar kirin, ne bi xwe. Ew tenê gazî kirin ku bibin pîroz. Û karenîna peyva îro xerab bûye. Ew hîn ji nîşan dide ku pîrozî ji bo kesên taybetî derbas dibe û ew di nav de xwedî statuyekê taybetî ne, çav ribê me bi taybetî piştî mirinê. Em hemû pîroz in. Bi çi radeya gihiştîna me ya giyanî? Em pîroz in, em li ber çavê Xwedê pîroz in û ev nayê wê wetayê ku em wekî ku divê dijin, lê li ber çavê Xwedanê xwe em pîroz in. Peyva sêyem a ku tê bîkar anîn rizgarbûn e. Ev gotin hemû bi hev re girêdayî ne. Di wî de em bi xwîna wî xilas in. Bi pêkanîna Îsa Mesîh tê wateya bexşandîna gunehan li gorî dewlemendiya kerema wî. Bi gotinekî din, li vir em jewhera hikmeta Xwedê dibînin. Peyamek sade, Peyamek hêzdar, peyamek ku jiyanê di guhzêdinê da li hêla cîhanê va ev bêaqilî ye. Ji bo ku cîhanê û yên ku li şehrazêya vê serdemê digerin mîna fîlozofên Atînayî ev nizanîbû. Lê Xwedê vê peyama sade li kûr bi kar tîne da ku mirov bikarin xilasiya di Mesîh Cesûsa de biceribînin. Pirsek ji bo refleks û sipandîne ev e. Çima hisan e ku mirov xwe ji aliyê kesên dewlemend bi bandor û pir xwedan va xwe di xeteriyê de hîş bike? Hisan e ku mirov xwe ji van kesan hîş bike lê divê ez bi xwe bifikirim ku dîtina min li ser rastiya van kesan re li ser rastiya nav û dengê wan pir xelet e. Ya rast ev e ku di kurahiya xwe de ew ji mîna me Em hemî heman hestan in. Kî ne ew helwesta wan çi ye ev ferq nakim, ew mirov in, heman tirs û xofên wan hene û bi heman dijwarî û pirsgirêkan û rê bi rû ne. Ev rastiyeke rast e, lê fikir ev e ku di têkheştîna me û deramenên xwe de dibe ku em xwe di xeteriyê de hişk bikin. Bi rastî dema ku rastî tê zanîn, Dibe ku mijar wekî şermezariyek xuya bike, lê ez difikirim ku ew ji bo gelek kesan derbas dibe, dema ku em li van kesên hêja dinêrin, gelek ji wan bi bejna xwe piçûk in û mîna ku bejna xwe bilind bin tev digerin, mijar tenê maskik e ku tirsa wan vedigere. Ji aliyê din ve mirovên pir jîr û piçoş hene ku di bedestixtîna dest kefiyan di jîr û bi xîret in. Lê gava ku hûn lê dihêzirin, hûn vê rastiyê dibînin ku gelek ji van mirovên di wextê rast û di rewşek rast de li cîhê rast û di rewşek rast de bûn û di jiyana xwe de bi şert û mêrjên ecîb kêfxweş bûn. Ew ji mîna her kesî ji me ne ku dibêjin, Em difikirin bi Mesîh Îsa xwe ewle hîş bikin. Ji ber ku li ber çavê Xwedê em bêaqil in, em dikarin pê ewle bin. Bingehek ji bo nefs jî bikurînê û bengehek ji bo ewlehiya ku em dikarin di Mesîh Cesûsa de bibin xwedî. Prensîpa hikmeta Xwedê her çend em li gorî pîvanên dinyayê bêaqil û nizan ji bên hesibandin jî divê em fehm bikin ku li gorî pîvanên Xwedê em biaqil in û Xwedê têgihîştin û fêrastê ne. Ev ronîkirina ser pêhatiya Pawlos a kesanê ye, ji ber ku ew bêaqil dihat hesibandin, ew wekî cahîl hate hesibandin û ji ber baweriya wî jî re hat gotin ku ew dîn bûye. Şehraziya Xwedê Ji ber tiştên ku Xwedê ji bo me kir, nemaza bi mirîna Îsa Mesîh û vejîna wî. Bila em ji bîr nekin ku em di Mesîh de kî ne. Ew li karî di Mesîh de ye. Em dikarin bi Mesîh bawer bin û Mesîh bi me hêviya rûmetê werê em bibînin bîra xwe ku em di Îsa de kî ne.